Li dora çî merekan turekê bavî ve însanê xwe diçerixîne nav berfê dimeş way du heb jî li wir dayî nav berfê dimeşin. Hinek ji bir dimeşin heta serê pozî çî ji hûrî ja xwe diçerixînin tê heta jêr. Ev xanime rastî jî ev bajar xizmeta şaredariyê li vir pir baş zaten bajarekî biçûk ekolojîk pir paqij e. Xaçirêk konê jî berfa wê hatî paqijkirin ji bo mirov kanibe tê bimeşe her roj xwe bigere. Sterhuna zevriyorum. Kar. Heqo bilind. Belki 15 metre heye. Her dara me re hîs dike serma zêdetir dibe. Ev deverişa bilind dibe her dar. Ez bawerim heta deverekê bilind be bişê pê ve cardı. Merekan dûz bû. Serma ana kêm e, kêm e ne sar. Ji ber qîmere dimeşe. Bi xwêdan jî dayê. Li wexta me re bisekine sar. Pir zû sar dibe. Sermak zêde xurt tune ye. Vî alî hevekî dalde ye. Ba jî tune ye. Le berf dibare. Berfek hûr tê. Çûk li vir ser rê pir xwe danîbû. Ji ber bizir ji dara ketine toxim di berfek wenî jî de ancax vî toximî bivînin bi xuyan hev biçin bimrin. Di berfek wenî de wê êm ji kur bînin. Qosiyê de ez zîvirine. Vê ketina vir qedexe ye. Ez ê têkevim. Ev gelek têr çûye ez ê jê. Ji ber vî hawî ye. Jor kokê dara heye. Dar qelibîne. Kokê wan hima li wanî xwe pir bi awakî qes girtiye. Ew darna hatin jêkirin. Dar jî herikî hatî ketî rê. Ji bo wanî talûkeyê divê însanê divê rê çû gere pir li xwe miqate be qedexey dibe dar jor dibikeve biherkin. Li carê gelek însan mirov di vê rê dimeşe mere dibîne. Heta niha 3-4 cot însan dî derbas bûne. Kes tu car nikane pêşiya jiyanê bigire. Di nava vî hîmî de ev her du darna şîn hatiye. Ma tu bê li ser hîm şîn hatiye. Rehê xwe bera qirîştokê dayê û jiyana xwe hûnê berdewam dike. Xwe li ser hîma jî diafirîne. Ji nû ve xwe ava dike. Çi tişkî xweş. Di va zinana di va darna kok girtine û jiyana xwe hûnî berdewam dike. Di wextekê şûn de aliyê bakur şûn de lê nerî ji hêdî hêdî dadikev rê ber bi jêr dihare. Başî baş ji bo meşê baş e. Demekê şûn de mere zûtir kanin rehettir kanin meşe. Ev xaçirêk teng dibe. Yani rê ji texta hatî çêkirin. Bi çêv girêdayî. Anî kan vir binere. Vir makûre. Yani jêrî wê jî wanî xuya dike. Qismekî bajêr xuya dike. Qismekî biçûk xuya dike. Rastiya berê havîn ji divê rê hatime. Ev rê ev bi taybet ev beşa texta bi vê latê vonî girêdayî pir pir xweş çêkirî. Jor vonî bilind e. Zinar e. Lat e. Û ev rê vonî pêv girêdayî pir xweş pêv girêdayî. Li vir xelas dibe. Rêya çêkirî xelas dibe. Dest bi rêya xwezayî tê kirin. Ji vir jî winî xuya dike. Ez car diketim rêya xwezayî. Xaçirêka xwezayî. Derdorê 1000 metrî maye. Hela bi 5000 metre yani 5 kilometre di çiqas wextê de min xelas kiriye dema meşam diqede ez ez ça xuya dikim ez jî dûr li xwe binirim bê berb dawiya rê di vê berfê de vê ziftanê de kêm pêlê hewayê kêm şeş e. Bê tecrübek çawa ye ez ê jî dûr re lê binirim. Çayî hinek car di vedigerin pir kêm hinek jî li vir li otobusê sar dibe erebê sar dibe vedigere bajêr. Ev jî cesaretekî xurt lazim. Va ê elman dî heye rastî jî zêde dimeşin û gelek biskilêtê ji tê ana kêm tê ji ber berf rê ne pir baş e. Li havînê pir însan bi biskilêtê heta ser vî çeyî dimeşe. Heta pozê çê diherin. Her dar tarî dikeve erdê. Berf zêdetir dibe. Ba jî zêdetir dibe. Serma jî zêdetir dibe. Ez heral telefona xwe binerim. Bê pêlê hewayê û çend. Hîn kêm şeş xuya dike. War xuyayê ez gihaştim. Aliyê min çepê bê cê bê daristane. Destpêkê dîmenê wir kişandibû biborin. Ana êdî hêdî ji nav daristanê ez derdikevim. Ez ê ber bi erebê herim. Cê ez destpêka meşê min dest pê kirî. Ez ê wir ev jî rêyek e. Ev ji dora cê ez bawer digere. Ev bêtir kurt e. Astê meşe li dora çê girandin a herî dirêj bû. 5000 metre ya jî 5000 tiştek metre. Ez bawerim zêdeyî saetekê dewam dike. Zêdeyî saetekê devam dike. Ez bigihêjim qonaxa jê dest pê kiriye. Ez ê binerim. Ji gerê çerxandinê hez dikin tê vî jorî xwe diçerxîne. Cakî ket navê belaş. Gelek malbat tev zarokê xwe tê vir xwe diçerxînin. Piranî gelek kêm mal heye gelek jî restorant li vir heye. İnsan ji bo qehwê vexwe. Di vê wextê qehwe û tişmiştê din tê vexwar. Ji ber ketina hundir re qedexe ye. Ji bo çitayê paş ve nizanim ji bo ber zêde ser wê neketibe insan kar bilê. Ma ji bo havînê zitanê zarok xwe tê diçerxîne dixin vê xortumê û bera jêr di. Ji wek kiremîtê çûçik ava kirine. Zarok pê radipelike. Her jor dikeve hundir xortumê xwe bera jêr di. Evana jî börek e. Kejê çêkirî kejê. Kejê bi rastî jî va börekna en kej çêkirî. Wekî ez cana dibêjim va pir jî hatiye pir xweş xwarinê çêdikê pir nake serê kesî eva jî pela pişwer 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 va ne ji bo tê va ne ji bo tê va ji bo me ye. Ava vî hev çêdike wekî welle him keje him börekê wê jî wek wê keje. Pir jî jî hatiye ha. Hela gewî yekê çêke. Ez dîmenê te bidim gewî. Cana min. Şêrîna min. Hela çêke yekê çêke ez. Ez vana ê çi ne ê patata ne. Maşallah. Yekê penîr yekê patata. Maşallah çi destê wê sivik. Destekî wê war sivik hey. Wisa kar dikir re malê bijî awa ji ber xwe biçe. Bê ez û qîza xwe me çawa dêhnê vêya wî de ew jî zor e min kar dike. Ew kes wek wê jî hatiye. Baş xwe bixwe vêtir û çerkî kuro.